اوایی تاثیری بدنامت که تاثیری تندرستی لاشیمت که دما کو ام خوارنه باش ناجونن باشی ناچه میدامه ام نکارم بمحینن ایجا پرسکت میده و رویان درد که بقوله ایجا می وام پرسین خوشی ج دکتر اشرف araç بپرسن او جی نها لدیار بکره بندامه ماموسته مرحبا مرحبا Ayşegül Hanım. چاوای باشی Başın Xudeci ve razı be. Hunci başın inşallah. Ez jî başım gelek spas Doktor Fırat Edîn nihal bamine em bahsa tenduristiya dev û diranan dikin. Îca mamoste dev û diran dema yani diranê me ne bi tenduristî bi gelek spas. Gelek spas. Bi her awayî tesîrî bedena me dike mamoste. Dema ku em xwarin baş nacûnin, dema ku baş naçe mîda me piskêkên mîdê derdkevin, piskêkên îca kemasiya vîtamînan derdkevin, du xwîna me de kemasî derdkeve. Îca ez dixwazim vana jî şte bipirsim mamoste. Diran, tenduristiya diranan, nexweşiyên diranan çawa tesîrî bedena me dike? Evet. Cardan adı merhaba dibêjim hemûya hen mamosta hen de Ayşegül Hanım'a. Lebeli hunzanın diran, dev û diran wek canê me yani vakta insan dev û diranê wê çika pakij bi, çika hijyenê wê hebe wakasa laşê wê jî baş dibe. Çawa dev û diran wek malkî deriyê wê de yani insan ber deriyê xwe pakij bike û deriyê xwe sağlam bigire hundir jî ne toz dikeve ne tiştekî dikeve. Wek wî haya em dixwazin ki dev û diran û paqijiya wan gerek baş çêtir baş bike. Ew nexweşiyê dev û diran çawa dibe? Wekta diran nexweşiyê diranê çê bibe lav naşê me da cihên cuda ze nexweşî derdikevin. An jî ew nexweşî hebin ew nexweşî zêde dikin. Wek çawa? Wek em dibêjin ewil nexweşiyê dil û damara. Wakta ki nexweşî ser diranê me hebe ew dirana ew ser wê mîkrop top dibe ve mîkrop xwevra cî digire ew mîkrop derê nav damarê me de o dike ateroskleroz yani ew damar teng dike. Wakta ew damar teng dike wek em dibêjin kalp krizî derbas dibin ya insan damarê qalbê teng dibe û xwîn baş naçe wakta baş naçî em dibe koroner arter hastalığı yani hem hişkabuna damarê çê dike yani damar sertliği em wek dibêjin latînî dibêjin ateroskleroz hem jî wakta ew damar dixetime kalp krizî derbas dibe. Ji bo dil ne tenê kalp krizî rîskekî ji bo nexweşiya dev û diranê ye. Başka çi dibe? Wek em dibêjin endokardit yani damar sağlam be jî ew goştê dilê me ew îltihab digirin. Ser kapağê da ew mîkrop ser wê top dibin wakta ew ser kapağê mîkrop top dibin vira nexweşîkê derdikeve em viya jî dibin endokardit yani nexweşiyê êkê goştê qalbê em dibêjin. O herî din jî ser qalbê wan rahesiya didin. Ewil ew em lêkolînê zanin ki wan dema dawî da ew lêkolîn çêkirîne ser wê mêze kirin ki eger nexweşî dev û dirana hebe nexweşî qalb û nexweşî damara qalbê o damarên din jî zêde dibe. Li ber wê em wan ra dibêjin ki berî her tiştî gerek em tenduristiyê dev û diranê xwe baş bistînin. Zaten em zanin gora gelenegê me jî gora olê me jî em dibêjin yani dibêjin temizlik pakijî îmanê de ye. O wakta 1400 berê jî peyxemberê me mere çi gotî ki em ez karibim ama ne zor bihate were ez rojê 5 cara ez dixwestim ki bira ümmetê me devê xwe pakij bike. Wek ew dara sîwakê tu hem zanin zaten dara sîwakê rojê 5 cara em diranê xwe pakij dikin. Diran û ziman û devê xwe pakij dikin. 1400 sal berî em wî pakijî em dîqat dikirin lêbelê niha maalesef nav toplemê me da diranê xwe û devê xwe pakijiya wan kes mêze nake. Yani em dibêjin 1000 sal berî
ام اوله کی وانه نه کی 1000 سال باری اوانه مره گوتینه لبلی سروی ده 1500 سال در باس بوی نها ام تشکی و میزان اکر ام نها وقصه تکنولوژی در باس بوی وقصه تندرستی زیاده بوی لبلی نها جی ام درانی خو نافر کینن ام دوی خو پاکش ناکن و ام نخوشی دو درانی خو ام پشکی خو دا بیجن راستی ایدنه başka نخوشی چی هنه ام بیجن ایدنه جی وقت نخوشی کی او 6 ساله نخوشی کی گرین کی ام دبیجن هم اوبیزیته جی هم جی دیابت دیابتا یعنی نخوشی شکر تیپ 2 دا ل امگیزا زانن لیکولینک دبیجی کی اگر در و درانه و نپاکش به در و درانه و نخوش به وی نخوشی دیابت جی insülin direnci çeyde be çıka insülin ve hebeci tüder ve insülin bide tahabacı bide ve çağa o şekeri baş nabe hem de bu drane nakhoşi ve jbot şekeri nakhoşi zeydedike hem ji nakhoşi şekerci de bu drana rahatsızlık yani o tekili netev ali kide du ali hevde gredayı yani vaktan tu şekeri te prizede be şekeri xo maqatene be wi çagan nav dranete nav hastiye dranete nakhoşi ve mikroba balad be zaten emzanım ki vakta şekeri nakhoşi şekeri ji مرov زمانه و حشک دبه دوی و yani توکا و کم دبه yani دوی و حشک دبه پر زوتی دبه ناو و دا دوی و دا آو نامینه بر و وقتا دوی خو تی بی مینن یا جا دوی ما آوی و کم ببه وی چاقا میکروب زوب خو کم دکن و ناو دوی ما دا التحاب دکرن لبر و هم دبیجن او نخوشی جبو درانا hem نخوشی دن چه دکن هم نخوشی دن هبجی پیشوچونا و اینکی دنی خراب دکن هم جی او نخوشی که اوبیزیته بیجن دیابتا دو او ایکی دمار و دل او نخوشی جی جبونا نخوشی درانی مجی زیده دکن başka چه هنه ام بیجن وک ام دبیجن نخوشی ها پشکی yani ev kuahi, ev kronik, nekhoşi ki kronik bina insan dernake ve o nikare baş bide. Ev nekhoşi jî giza devu drana hevdu gridayê. Dinê jî nekhoşiya dinê jî giza em dibêjin pneumonî latînî, zatûre. Yani vakta ki em dev dranê me nepaqiş be, devu dranê me da eger mikrop hebe, ev mikrop dikeve nav pişikê me, o pişikê me jî nekhoş dike. او وقتا پشک نخوش دکویجی و دبیجن زاتوره او میکروبی چه دبه yani مروف دو درانی خو پاکش بگره روزه کمانی دو جرا اگر دوی خو بفرکینه او وک براتینه مینه ناف دوی خو وقتا تشکی خوار پشوی برا دوی خو بچلقینه وی چاغا او نخوشی پنومونی جی او نخوشی دن جی کم دبه مامۆستا سات خۆش ئێدنێژی وەک فەلجێ ئەو مامۆستا پرسێکە کەرەمکە ئاشتێکر خانم پرسەکادن هەیە مامۆستا دخوازم وەیاژێشتە پرسن تەماشەوانن نەژێ وەیا گەلێکی دپرسن هەنی ئینسان دەبێ وان بێنتێ باوەڕ دکەم ئەو ژی ژنە دەڤ و درانانە نەوسا yani gelek insan ji deveyan bente û diçin doktorê diranan ev jî bawer dikim ji êşa mîdê çêdibene ji ber mîda me yani ji devê me bente em li ser vê jî bisekim mamosta gelek kes dibêje qey ji diranên me ji devê me bente rastî ewil gîta diran e yani eger insan devê wan bîntê berî her tiştê bira diranê xwe mêzeke diranê wê tiştekî eger kurmî hebe ew diranê wê zirar dabe ew jî bîn didime lêbelê ne tenê nexweşiya dev û diranê bîn devê me tîne başka çi dibe wakta pozê xwe baş bîn nestîne yani pozê wê xetimandî be ya jî pozê wê xwar be wî çaxa wakta devê wê jî vedimîn wakta radikeve devê wê vekirî dimîne ber wê jî gîza bîna devê insan çê dibe başka çi dibe nexweşî şekir jî gîza bîn derdikeve çawa nexweşî şekirî bîn derdikeve wakta insan şekir nexweşî şekirê dabe devê wê za dibe wakta devê insan za bibe jî bîn derdikeve başka nexweşî çawa dibe nexweşî gurçikê jî gîza bîna devê me ya bîna devê me tal dibe ya jî bîn tê
ایدن جی وک میده نخوشی میده جی وک رفلو وک گاستریت وک ألسر وانا جی گیزا نخوشی چه دکه او بینا میداما بینا دویمه yani bina mideme te deveme o devemeci binte. Yani vakta insan beci ki devemin bin dedi beri her tişti güzel gerek drane xwe o deve xwe mezeke. Eğer deru drane ve tişteki tinebi vi çağaji bra poze xwe mezekin. Eğer poze ve ji tişkitine bi vi çağa bra spora dahiliye ki kana xoşi edin review vejin mide anji gurçiki anji başka şeker mekir heyi gerek vanacı bipirsin. Eğer mirov devê xwe û diranê xwe baş mikatibe rojê di cara welew kî ew bîna wê bira bîde be jî du cara devê xwe bişo o têranî av vexwe wî çaxa karibe bîna devê xwe kêm bike. Bele, bele mamosta tegavadin bahsa nexweşiya şeker kir. İca nexweşiyên kronik kesên ku nexweşiyên kronik bi wan re heye weka tansiyon weka şeker ez bêjim. Dema ku dest bi tedawiya diranan dikin divê li çi baldar bin? Hûn wek doktorê dahiliye wek doktorê pisporê daxiliye hûn çi tavsiye dikin? Lewra pişkê talûkeyê jî ji bo wan newsa. İca divê li çi baldar bin? Divê ew jî cana împlantan dikin. Cana divê ku diranê xwe bikişênin. İca hem şeker û derman û dermanên tansiyon û dermanên şekiran jî bikartînin. İca ev nexweş dema ku dest bi tedawiya diranan dikin. Divê li çi baldar bin? Erê. Zaten vaktan nexweş çû pisporekî diranê vakta ki tedavi ki çê dikin dişinin cembe. Dibêje ew nexweş şekerê ve heyî ew nexweş tansiyona ve heyî em ê diranê wê bikişînin an jî împlant çêkin an jî tedavi ki dinê em ê çêkin wî çaxa dişinin cemme em jî mêze dikin. Eger şekerê wê zêde be yani em naxwazin ser 108 be ew şekerê wê vakta nexweşî şeker ser 108 şekerê wê hebe ya jî şekerê wê ê mahî pir zêde be wî çaxa em dibêjin berî şekerê wê em têxin tedavî de bin tedavî de bira kêm bibe piş wê de em ê dişînin bira diranê xwe bikişîne an jî tedavî din bibe.